Radyo Dengê Gel, dengê azad û zelal, dengê herî xweş dengê we ye. Ji bernameya Kêliyên Hunerî em silav û hezkirinên xwe ji bo we hemiyan rê dikin. Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat, derveyî welat, gerîla û çiyayên azad, hemû girtiyên azadiyê li her taxekî li her bajarekî ji bo we silav. Belê guhdarên hêja em carek din bi bernameyekî din, bi mîvanekî din em dengê xwe digihînin dengê we di bernameya Kêliyên Hunerî. Bi rastî jî em êdî ketin meha Adarê, meha buharê, meha xweş, meha ku rûyê me geş dibe, dilê me xweş dibe. Ev meh ê ku dagirtî bi şahî û bi rojên xweş. Belê guhdarên hêja îro em ê bi taybet li ser hatina heştê Adarê jî em ê nîqaşê xwe bikin, sohbetê xwe bi mîvana xwe re bikin. Îro mîvana me Birîvan Botan e, hunermend Birîvan Botan bi me re ye di vê bernameyê de. Birîvan tu bi xêr hatiye. Spas bo. Belê guhdarên hêja em Birîvan Botan bi vê rengî jî em nas dikin. Bi stranên xwe, bi bernameyên ku ew bi xwe jî pêşkêş dikir wek kaniyê strana Roj Baş Kurdistan di bernameyê Qenetê Jin TV belê. Belê Birîvan em dibêjin tu bi xêr hatiye ser sera serçavan. Ji bo dozê canê xwe da hevrîna min keça Kurda. Ji bo dozê canê xwe da hevrîna min keça Kurda. Tu niştîman, tu serhildan, hevrîna min keça Kurda. Tu niştîman. Gelek spas ji bo we jî. Ez jî pir kêfxweş bûm ku îro ez bûm mêvanê Radyoya Dengê Gel ku em jî dengê xwe bigihînin her kesên ku li me guhdar dikin. Silavê me ji bo we jî hene, ji bo Bakur, ji bo Rojhilat û ji bo Rojava, ji bo yê dervê welat û ji bo girtiyên zindana û ji bo gerîlayên serê çiya. Belê mamoste, hunermend Birîvan Botan. Em ji zû de hev dinas dikin. Belê rast. Demek dirêj e em kar û xebatên çand û hunerê em bi hev re dimeşînin. Cî bi cî wisa gelek kar û xebat meşan yanî hatine meşandin. Birîvan Botan kengî û bi çi rengî û di çi pêvajoyê de dest bi karê hunerê kir? Em dikarin hinekî bi vê rengî te nas bikin. Destpêk rastî ji bo hunerê helbetê ew wekî dibêjin fitre însan re ye. Ew jî bi min re bû zaroktiya min de. Min pir ji hunerê hez dikir. Yanî dema ku ca min te dî ji min dayika min ji min re behs dikir digot hema dema zimanê te vebû destpêk te stran digotin. Ji xwe ez zû jî iştexilîm ca min got hîn yanî min te şîr dida te tiştexilî. Got min got wela ev keça min wê xuya bibe bibe hunermendek an jî yanî tiştên ku dayika min di hundirê min de dî tenê hunerî pir pêş bûn. Dem bi demê re ji xwe derbas bû me jî li malê yanî wek zarok li malê me stran digotin. Dibistanê de wê çax ew dibistan ji xwe yanî zext li ser hebûn ku em kurdî bistrên. Car carna min kom çê dikirin min dibirin qorziyekê di hundirê dibistanê de stran digotin. Di wê demê de jî 2007 ez derbasî nava komê bûm. Koma Roj bû ya ciwana bû destpêk. 2008 ji xwe em wekî wê koma ciwana em tevlî nav koma botan bûn û em êdî man di nava koma botan de. Zehmetî hebûn rastî. Dibêje nebêje demê dewletê, rejîma dewletê ve zehmetî hebin. Proveyên xwe me çiqas zehmetî didîtin heta ku me proveyên xwe çêdikirin. Ber ku hezkirina me ji hunerê re hebû, me jî heme tekoşîn dikir ta ku em bi rengekî xweş ji bo rojê Newroza û heştên Adarê jî em derbixînin. Tedî wê demê berî Newrozê me şeş meha proveyê xwe dikirin yan jî ji bo heştê Adarê. Car carna gelek kes dihatin girtin jî yanî bi destê rejîmê de. Dîsa jî me şûna wa dadigirt. Yanî eger wan yek di do dibirin me çar pênc tanîn dewsa wa jî me digot ji bo kêmasî dernekevin. Û bi vî rengî yanî min berdewam kir. Navê Birîvan Botan jî ji ser ji Koma Botan hat. Hêjayî gotinê ye bernameyê me yê berê me hunermend Danîş Botan kiribû mîvanê xwe. Ew jî bi navê Botan tê naskirin. Ji xwe wîn jî demekî dirêj endamê Koma Botan bûn. Her wiha gelek endamên Koma Botan hene vê gavê yê ku kar dikin, yê ku ketine nav karekî din yan jî komên din ji ber ku yanê êdî kar û xebat berfereh bûye xuya ye yanê. Gelek endamên Koma Botan hene di di pîlanê min de ne em wan jî bikin mîvan ew jî werin di vê bernameyê de bibin mîvan û dengê wan em bigihînin gelê xwe ê ku li her derê me guhdar dikin. Rastî yanî ana Botan jî heger yanî bêjin Bêrîvan Botan, Danîş Botan, Nisrîn Botan ne go me bi xwe jî yanî ev dabû li pêş. Ber go milet yanî dema go me didît go ev Bêrîvana Botan, Nisrîna Botan. Milet milet bi xwe digot yanî û ma Botan me jî got temam bera Botan. Ev tiştekî girîng e yanî. Milet miletê ku we guhdar dike milet nav li we kir. Ev tiştekî pir girîng e, tiştekî yanî dîrokî ye. Ji xwe ev jî hezkirina me jêr çêbû ji ber ku milet ev nav kir me jî me got temam em navê xwe nî ê esasî paşnavê xwe nadin bera eynê Botan bimîne. Mamoste Birîvan niha te behsê destpêka te got dayikê min ev tişt di min de dît wek ku ez bibim stranbêj yan jî dengê min xweş e. Wek jin di wê demê de yanê zehmetiyê we çi bûn? 100% zehmetî hebûn yanê wek civak qebûl dikirin qebûl nedikirin nêzikatiyê wan çawa bûn yanê? Anha ji bo hundirê malbatê bi rastî ê ku herî yanî rê li ber min vekirin û bûn alîkar min re ew bûn. Yanî ji dayika min, ji bavê min, ji birayê min, ji xwişkê min. Dixwestin pir pir ez vê riya hunerê de bimeşim. Civak yanî digot meselen car carna em saet 12 şevê vedigeriyan, cîran hebûn ji xwe di hundirê hereta me de jî dewletê îstixbaratê xwe danîbûn. Du car sê car digotin teşhîr dikirin, digotin ev dereng vedigere, gelo li kû derê ye, gelo çawa ye. Piştre dewletê ji xwe di wî çaxî de yanî civaka me derdorê jî ew dikir. Digot dereng vedigere malê, karekî dike, bi siyasetekê dike. Dihat dewlet ji xwe du car sê caran jî dihat pirs dikir digot ev keça wan çi dike? Digot tişkî nake tenê strana dibêje ji strana hez dike wek herî hunermendekî got distrê. Ewan jî digot na digot ev siyaseta PKK'ê dike di hundirê vê derê de. Cîrana jî bi rastî ji aliyê vî halî de dengê xwe ti car nedidan dewletê yan bêjin yanî me teşîr bikin li aliyê dewletê ema teşîrkirina we çi rengî bû derengbûna got tê vedigere malê çi ye. Malbat jî nediket bin wê bandorê de. Yanî digot em zanin tu çi karî dike û tu dire kû derê û li gel kê dimîne mişkile tune ye. Rastî min dît yanî her kes ew qeyse yanî dibêje dibêje ew bala min yanî min digot bera normal e bera biaxivin ez zanim çi karî dikim. Wekû destpêk dema got diştexilîn piştre Newroz hat. Min her kes dawet kir min got hûn werin Newrozê hûn bibînin em çi dikin. Yanî dema 12 şevê ez vedigerim bê ji bo çi bû. Her kes şewq ma got ma yanî çi yê Newroz e û em dirin şahiyê. Min got temam hûn dikarin bên û li wê derê hûn ê bibînin bê me çi dikir heta 12 şevê. Dema ku hatin li ber mînasê sekinîn ez jî di nav hevalê xwe de derketim ser mînasê. Rastî yanî coşek yanî hatin xeta pêşiya min gelek kesên got diştexilîn bi yanî bi rengekî çawa bi coşekî ku him min ji war ji wan gerimbûn bir û him wan jî gerimbûn ji min bir. Gelek kes jî di wê taxê bi xwe de him zarokê xwe şandin nav çandê û him jî li wê çax min malê wa perwerde dikir zarokê wan ji bo deng û him jî keçên wan yên ciwan jî di nav me de cihê xwe girtin. Yanî keç bûn, xort bûn di nav me cihê xwe girtin. Ê wê çax diyar bû bê kar çi ye, çand çi ye, yanî em çi dikin, em çi nakin. Dewlet herî her dima yanî ew zextê wê ama me guh nedida yanî em benda tirsa dewletê bana em jî nedigihan vê astê. Yanî tiştê ku niha ez û te bi hev re sohbet dikin, nîqaşê xwe dikin, di nava gotinê te de ev tişt tê xuya kirin. Pêşengtiyek hebû. Destpêkê te dest pê kir, mesela dihanîn keç dihanîn cem xwe malê filan ew dikir. Derdorê jî xaçepirs hebûn yanî. Ka ev birîvan çi dike? Yanî çi dike? Gelo karekî baş dike, karekî xirab dike, gelo xaçepirs çêdibûn. Lê demê ku di Newrozê derket hemî dîtin ku birîvan bi çi rengê dike û bandorê wê çêbû wek ku tu dibêjê gelek kes jî tevlê bûn. Bergom nikarîbû di eynê deqê digotiba ya ez rim strana dibêjim yan ev hevalê min hene ev malbat em lê dikin bergo tu zanê yanî mero hesab dike ji bo wan malbatê min dirênê ne baş e ger dewlet zanibe yan jî hevalê min ê mer kar dikin. Mamoste Birîvan em carek din di vê bernameyê de bernameya kêliyên hunerî Em carek din dibêjin tu bi xêr hatî. Hemî guhdarên me ê ku niha me guhdar dikin bi rastî jî û bi taybet hemû jinên Kurdistanê hemî li her derê em çar roj din em ê bikevin şahiyê heştê adarê û ez bawer dikim wî jî hazirtî dikin em ê niha bipirsin wî çawa hazir dikin amadekariyê we ji bo heştê adarê çi ne. Em heştê Adarê bi rastî jî destpêkê li te, li Rêber Apo, li hemû jinên cîhanê, jinên Kurdistanê, ji hemû jinên ku li ser rêka azadiyê yê ku dixwazin azad bibin, yê ku dixwazin di pêşxistina civaka netewa demokratîk bibin pêşeng, em wan hemiya silav dikin, cejna heştê Adarê li wan pîroz dikin û hemî şehîdên tekoşêr ê ku di oxira azadiyê û tekoşîna rizgarkirina û azadkirina jinê hemî şehîdan em bi rêz û hurmet silav dikin. Belê em jî dibêjin cejna heştê Adarê Rêber Apo li hemû jinên cîhanê, li hemû leşger û hemû kesên ku Got ji bo azadiya xwe tekoşîn kirin hemû jinan em pîroz dikin. Belê. Belê mamoste Birîvan, heştê Adarê berê çawa dihat pîrozkirin û bi taybet di dema çêbûna şoreşê çawa tê pîrozkirin? Di vê di vê navberê de em dikarin hinekî ji guhdaran vê mijarê zelal bikin, bînin ser ziman. Yanî ji xwe niha me behs kir te dî ji bo rojên Newrozê û hazirtiyên heştên Adarê. Niha berê yanî me cîhazekî xwe dibir teknîk. Me dibir cihekî ku em li ser stranekê di strana bêjin beriya ku dewlet bigihê me, beriya ku ê Kesên ku digotin agahî didan dewletê val vê derê wê pîroz bikin. Beriya ku bên me stranek di duê xwe me digot em bêjin. Dayikan jî derdorê ew teknîkê xwe dida hev ji bo dewlet nikaribe vê nêzî bibe. Tê bîra min wekû min wextê ez nava hunerê demcihê xwe kir 2007 li Girbawî min strana yekemîn ez keçim keça Kurdan min got. Zindî wê çav min got. Yanî demekî wiha de û tu stranekê zindî dibêje û derfetên ku tune ne. Tirs jî heye tu bêje tu nebêje yanî te kengî ez xilas bikim ji bo tirsa wê ne ku ez bikevim destê dewletekî de yan na. Tirsa wê ku teknîka min, parastina derdorê, parastina wekî jin yanî ew zext ew zehmetî neyê ser serê wê ev bû yanî. Bi rastî dîsa jî yanî zehmetiya de tiştê herî xweş niha ku dema tê bîra min ez ew zehmetiyên tên bîra min tiştên ku derbas dibin di cîna de giriyê me ro jî tê cîna dikenê me ro jî tê. Cihê ku giriyê me ro tê ew dayikên ku xwe didin ber te ji bo dewlet hîç nêzîkî te Ji bo te biparêzin. Wek parastinekî yanî çê dikir xelekekî. Yanî çi dayik vaya Li wê derê ne tenê dayika min taybet yanî min diparast, gelek dayik dihatin derdorê me, me diparastin. Û di dema kenê min jî dihat, dema ku me xelas dikir wa dayika, dema ku li seyarê xe siwar dibûn, digotin, Ax çi xweş derbas bû. Yanî ew gotinên wa pir xweş yanî carna tên bîra min, wa çixarê xwe jî ca dikişandin, neh bêhna wa derdiket. Pir kêfxweş bûn yanî. Ê niha ji bo demê şoreşê de wekû yekem dema ku navenda Mihemed Şêxo ket dest me de bêhtirî xwe li wê derê yanî wekû rêxistinên jin û bi giştî jî ji xwe ama wekî rêxistinên jin wê derê jî komekî jin hat avakirin koma Şehîda Sekîne rêvebirên jin yanî rêxistina jin em dikarin bêjin bi giştî li wê derê de me xwe bi rêxistin dikir. Heştê Adarê dihatin. Rastî belkî ku amûr jî di wê demê de jî dema destpêkê ne pir bûn ama rîtimek hebaya, tembûrekî sazekî heba. Hevalên xort jî li wê derê li me dibûn alîkar yanî ji wir ser sazê. Te dî ew perwerdeyê dibêje hîn kesekî nedidayên amûra. Me 8 Adarê ji bo wê hazirtî dikirin. Em derdiketin me dibêje nebêje yanî bi rengekî serbestî te şoreşek li dar xistiye. Helbetê tê bi rengekî serbestî jî tê stranê xwe bêje û tê derkeve yanî ew tirsa got ha dewlet bê ha ev bê ha nemabû. Ber ku îro tu temsîla vê şoreşê dike û şoreşa go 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 ew qeyse Rengê jin bi him milê leşgerî de him milê çandî de yanî dema ku xwe li wê derê îspat kiriye wî çax yanî 8 Adarê jî tê çi bike yanî wek dibêjin tê tê her tiştê xweş bide. Ê tişkî xweş derbas dibû bi rihekî yanî coşekî pir mezin bi rihekî xweş Stranên ku me hildibijartin ser serokatî, li ser şehîdan, li ser jin me digotin. Heta roja îro jî ji xwe ew koma Sakîne berdewam e. Hezkirina wa wî miletî jî jêr heye û him jî ew jî ew qeysa hezkirin dide milet. Ji ber ku miletekî hunermendê xwe hez bike ew ew milet hunermendê xwe radike. Gerekî berî her tiştî milet hej hunermend bike, hej koman bike. Bi wî rengî tu dikare bêje ez hunermend im. Belê mamoste Bêrîvan em hinekî li ser rewşa jin bi taybet niha civakê de di aliyê hunerê de hinekî nîqaş bikin û hinekî jî vê gavê wek Bêrîvan Botan ciyê xwe di çi xebatê de digire yanî herî zêdetir a niha halê hazir wek zindî di kîjan komê de di kîjan kar û xebatê de ciyê xwe digire û kar û xebatên jin di aliyê hunerê de wîn çawa dinirxînin? Niha wekû destpêk di nava Hîlala Zêrîn de û Koordînasyon Kantona Qamişlo de cihê xwe digirim û him jî di koma Sakîne de, koma Şehîda Sakîne em cihê xwe digirin. Ê xebatê jin ana di nav civakê de em destpêk binirxînin ku çiqas huner ya jin di nava civakê de xwe azad kiriye, xwe zindî kiriye. Ji ber ku tu zanî yanî piranî ji xwe li alanên ereba pir zehmetî hebûn. Yanî qebûlkirina wan wekû jinekî derkeve stran bêje, dîlan bigire, şanokê bike ev pir zehmet bû. Ew sînor jî hatiye şikenandin. Yanî anha em dibînin ber çavê yanî li alanên rêzgarkirî, li bêjin Kesên nikarîbûn gotinek belkî gotibana aniha strana rehet rehet dibêjin, dîlan dikin, şano dibêjin ev e çandek e yanî. Di riya vê şoreşê de ew jî bi xwe çanda xwe yanî zindî dikin. Ne ku em bêjin tenê hûn stranekê bêjin yan dîlanekê bikin yan şanokê bikin. Na di vir de di şoreşê de derfetek hat dayîn Ku her kes bi rengê xwe çanda xwe êdî zindî bike. Çanda ku bi sala ye yanî dijmin dixwaze qir bike. Di hundirê civaka me bi xwe de jî yanî hebûn di nav me de jî gelek jê ast yanî gihandin astekî digot na bes e yanî em nema dikin. Yan jî malbat diketin riya wa de an jî. Ew jî çû. Yanî dikarin ji wan kesa anha gelek kes li amûrê xwe jî didin, stranê xwe jî dibêjin, ku derê bê xwestin dirin wek hunermend, wekû kom. Rêxistinên jin di nava navenda de wekû hunerî de jî yanî li her bajarekî jî komekî menî xweser heye. Di nava giştî de cihê xwe digirin wekû komekî xweser. Ji bo 8 Adarê taybet jî yanî me çû her komê xwe jî dîtin, me wa şopandin. Rengekî pir xweş hazir kirine ji xwe wekû destpêk jî stranên li ser Rêber Apo ji ber ku 8 Adarê wekû destpêk em diyarî dikin azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Petporiyên pir xweş jî hatin hazir kirin. Yanî bi coşekî pir germ, pir xweş ji xwe didin. Ji xwe projeyê me nî jin jî ye ku ana çend roj mane ew jî belav bibe, derbikeve ku nêzî 800 heta 1000 jî wekû jin yanî bi di nava vê projeyê de bi hemû hawî yanî di nava cihê xwe girt û bi bi wekû ku bibe stranekî destan yanî wekû destan. Her kes jî niha şox maye li benda wê rojê ku ev proje jî derbikeve bibîne ji ber ku ji xwe ew ew proje jî keziyên sor e. Yanî tu dikare bêje bi reng bi hemû rengî jin di nava 8 Adarê de beriya wê heta roja wê amadekariyê xwe dike. Belê bi rastî jî yanî heyecan heye. Heyecan heye hemî komê di we niha kar û xebatê xwe dikin ji bo ku pêşwaziye şahiyê 8 Adarê bikin. Belê guhdarên hêja em ê niha dengê Birîvan Botan guhdar bikin û stranekî wê. Ji bo dozê. Belê bi rastî jî stranekî pir hestiyar bû. Em kêfxweş in ev stran me guhdar kir. Ev stran çawa bi çi rengî çêbû we çawa nivîs nivîsand we çawa çêkir? Li ser Şehîd Hevrîn e. Şehîda Hevrîn. Di dema şehadeta wê rastî yanî rû li rû me Hevrîn nedîtibû. Ewa yanî pir pê bandor bûm. Ez pir aciz bûm. Yanî jî jineke ku dixwaze heme kesî bîne gel hev dina yanî çawa rihekî însaniyetê ava bike li vê derê jî kesên ku ku desthilatdar kesên çete bên ew jina hanê bixwazin tune bikin ji bo ew rih di nava civakê de ava nebe. Yanî bi vî rengî nêzîk bûn ji xwe. Li vê derê dema ku wê demê de hestê min yanî cara yekem e ez strana dinivîsînim û awaz dikim ew jî ev stran bû strana Hevrîn. Yên rast e bi salayê ez strana dibêjim yên ti car min nenivîsandibû bi rastî. Cara yekem strana Hevrîn nivîsand û awazê min kir. Wî çax di dema ji xwe şerê Serêkaniyê de bû. Me zehmetî kişandin jî helbetê ji bo qeydkirina wê. Ji xwe li derve me nikarîbû bikin klîp. Me di hundirê stîdyo de hunergeh a Zinar me çêkir. Klîpê wê jî ji bo milê emnî de wê çax rewş ne baş bû. Belê vê gavê dervayî ev stranê ku niha me guhdar kiriye. Berhemên cuda, nivîsandinên cuda, awazên cuda, kar û xebatê te di vê mijarê de bi çi rengî ye? Rastî bêhtirî xwe me di nav komê de ji xwe stran digotin. Te dî ew rihekî komê jî pir xweş e. Dema ku tu dibî kom yanî rih yek, deng yek, stran yek pir xweş e. Ji bo vê me bêhtir cihê xwe di nava koma de dîtin. Me xebatê xwe piranî yanî di nava koma de kirin. Lê stranên tek tek hebûn yanî yên kesên ji me di nav komê de jî yek mesela em bêjin Nisrîn Botan stranek wênî heba ya digot Danîş, Yasîn wekû min strana Azadiya Gelê Kurd di roja elankirina Rêveberiya Xweser de di Qamişlo de cara yekemîn min got û ji xwe min qeyd jî kiribû. Ev ê ya ez dibêjim. Di şahiya ana heştê Adarê de jî me hazir kiriye wekû kom em dibêjin. Strana Ay Serok li ser dil cara yekem 2008 te dî berê ji xwe gotin û stran jî bi dengê hindek kesê dibûn. Ama min jî xwest ez bêjim min jê hez kir. Me li wê derê qeyd dikir ji bo 2008 stran jî got. Em dikarin hinek guhdar kin. Wisa bê bê awaz em ji hinek wisa niha guhdar kin. Ey serok li ser dil min kolaye navê te dest kirme dîlê xwe awirekî ji çavên te Ey serok li ser dil min kolaye navê te dest kirme dîlê xwe awirekî ji çavên te. Her bijî, her bijî Bêrîvan. Dengê te sax be. Bi rastî jî bernameyê me îro bi bi hebûna te li vi derê xweş e, bi reng e. Ez jî pir kêfxweş im ku li gel we me di hundirê bernameyê de. Heştê Adarê îsalê çawa were pîrozkirin? Hinekî kar û barê wê pratîkî çawa ne? Çi rengî li ku derê were pîrozkirin? Te dî beriya wê ji xwe pir nîqaş çêdibin, pir cî yanî em cîha em belî dikin yan jî salna jê bajar bajar tê pîrozkirin, salna jê wekû kanton wekû merkezî jî tê pîrozkirin. Îsal taybet him kantona Hesekê û kantona Qamişloyê. Yanî bi vî rengî wê bê pîrozkirin. Kantona Qamişlo jî ji xwe serasta merkezî ye. Yanî li hemû kes wê tevlî di hundirê Qamişlo de wê tevlî bibe. Rastî hîn jî ne diyar e ku li kû derê em çêkin. Ji ber ku te dî buhar e jî milet jî zû de jî derneketiye cihekî ku buhariyê bibîne an jî par jî buhariya par jî ne weka îsal e. Ji xwe em giş dibînin buhariya îsal jî pir xweş e. Ê me xwest em vê jî bikin yanî di bi rengê buharî û bi stranên azadî û bi stranên rengê jin em milet jî û him em jî di nava cihekî de. Yanî cihên tedî hene li vê derê gotirin seyranê milet. Me xwest em cîkî wiha belî bikin. Bi rastî em hîn cî belî nebûye ama dîsa jî wê li gorî dilê milet be. Yanî li cem me a herî giring û cih li gor dilê milet be ne west e. Milet gelek pirsê wisa dike. Belê. Berî ku Newroz çêbibe 8 Adarê çêbibe mereq dikin ka cihê Newrozê û cihê 8 Adarê li ku derê ye. Lê em di vê bernameyê de em ji bo hemî gelê xwe ne tenê li Rojava ne tenê li Rojava li Kurdistanê li dervayî welat li her deverê ku 8 Adarê were pîrozkirin yani ez dibêjim li ku derê were pîrozkirin ew qad qada azadiyê qada kêfxweşiyê ye û û cejnekî pîroz e. Belê, em bi hêvîdar in jî yanî ev salê bê kesên ku dixwazin di dîsa li welatê xwe vegerên di nava Rojava de bi heştên Adarê, bi Newrozê şahiyên xwe derbas bikin. Yanî em jî wa bibînin ew jî bên vegerekî wan î welatê wa hebe. Ji ber ku dema ku tu li welatê xwe be tenê tu li wî welatê xwe tê azad be. Yanî li welatê elemê ti car mero azad nabe. Belê mamoste Birîvan niha em hinekî behsê wîn çawa na hazirtiya dikin. Hinekî em bikevin nav hûrguliyê karê we. Yani wîn çawa prova dikin, wîn kengî tên çawa tên navendê hinekî em behsê vê tiştana bikin. Tiştên bi we re derbas dibin bi çi rengî ye û yek ji wana a niha tiştê herî zêde herî zêde ê ku komê komê ku ha hazir dikin behsê cil û berga dikin. Em ê çawa cil û bergê xwe çêkin, em ê çawa tiştê herî xweş li li ber bikin ji bo heştê adarê ji bo pêşwazîkirina buharê. Vê mijarina em dikarin hinekî ji guhdarê xwe re bêjin. Rastî te dî berî heştê adarê ji xwe kêmanî mehekê yanî em tên gel hev em stranê xwe bi hev re em guhdar dikin destpêkê ez stranekê pêşniyar bikim hevalê min ê din stranek pêşniyar bike em wan strana gel hev tînin komî ser hev dikin tînin gel hev kîja Strana demê be ya vê demê be, mesela bêjin kîjan stran bi coş be, kîjan stran bêhtir xwe digihîne dilê milet em wê radijênê, em proveyê xwe li ser dikin. Yanî di hundirê proveyê de jî wek dibêjin exta û eserat pir çêdibin. Ber ku li vê derê tu dengekî dibêje, tu di gotina de şaş dibe destpêk. Yanî ew jî tişkî xweş e ha yanî meriv bi hevdûr strana dibêje. Di cihekî de hîna ew tiştên ku derdikevin hîna ew lazîme nedayê te tu derdikeve hevalê te giş sekinîne di wir de kenek jî çêdibe. Yanî rihekî xweş di hundirê prova de herî xweş yanî ew rih tê avakirin. Yanî demê wîn stran dibêjin prova dikin stranê xwe amade dikin heya ku rast dibe xweş dibe. Heta ku rast nebe yanî wê 10 car jî xera bibe a muhim di dawiyê tu sererast dike. Pir kêliyên wisa bi ken çêdibe. Kêliyên wilo wisa belkî belkî hinek hene aciz jî dibin. Di wir de ew ew bi xwe di nava me de yanî rastî ew çiktin ew aciz bûn. Yanî bi rihekî dibêjin riyadî. Belê. Rihekî sporî derbas dikin. Car carna em şaş dibin ên bi xwe dema ku ez şaş dibim ken didê ser min. Ji xwe berê gotinê tu bi kenê xwe ma ya dev li ken. Êca tiştek çêdibe ez dikenim ez rûdinêm nema dikarim berdewam bikim. Şaştî wê derkeve gerek meriv hesas nêzîk nebe. Ji ber ku hunermendên herî mezin jî şaş dibin yanî. Li hemî devera jî wilo bû hazirtî tê kirin ji bo cil û berga jî her kes dixwaze rengê vekirî rengê jin rengê xweşik li xwe bike ku ew û ew buharî xwezayî bibe yek. Belê. Êm bi xwe min rengê xwezayî hilbijartî ez ê li xwe bikim yanî. Belê bi rastî jî yanî em çar roj mane. Çar roj mane ji bo 8 adarê 8 adarê jî dikeve roja înê. Em li bendê ne bi rastî jî. Em jî niha li vi derê em li bendê ne ku ev şahî bi çi rengî ê were pîrozkirin. Mamoste Birîvan 8 adarê rojekî yanê bi tekoşîn û bi berxwedaniya jinê yanê hat destpêkirin û bû navek, bû dîrokek û bû her sal şahiyek ku hemî jinên cîhanê û bi taybet jina Kurd pîroz dike. Vê gavê tu wek jinekî Kurd ji bo azadiya jin, ji bo ku jin bibe pêşengê vê civakê tu çawa dinirxînê vê mijarê? Ji bo ku jinekî. bêjin tedî bi ji salan e yanî desthilatdarî li ser hatiye kirin. Hetanî ku di hundirê malbatekî de wek dewletekî piçûkî desthilatdar hatiye çêkirin ji bo ku ew jin hertim bindest bimîne. Jina ku xwe azad bike em dibêjin perwerde, perwerde, perwerde. Rastî jinên ku dema ku xwe perwerde dike ew qeysî xwe nas dike, ew qeysî xurt dibe, ew qeysî xwe azad dike. Azadî ew e ku tê di fikrê xwe de te azad bibe, di dilê xwe de te azad bibe, tu bibe ya xwe. Tu zanîbê bê bê tu wekû jin, tu wekû jin bi xwe tê çawa xwe bi rêxistin bike. Yanî ne di bin destê ti kesan de, ne di bin fikrê ti kesan de, ne di bin atifiyeta ku ku te bixîne. Ji ber ku dema ku jin tiştê ku diafirîne yan jî ew tiştên li cem wê pir cuda ne. Ê wî tiştî ew tirsek li ser heye wî tiştî jî ê ku vedişêre na bera derbixîne. Ew jî di riya çirtê wek niha me got riya perwerdekirina şexsê xwe. Ji xwe yanî kitêbên Rêber Apo hene yanî ew bi xwe jî li ser azadiya jin Ew bi xwe jî li ser azadiya jin pir yanî tekoşîn hatiye kirin. Yanî dema li hemî dinyayê tu bigere ti rêberekî wa tune go go ji bo jin azad be tekoşîn kiriye. Ê me Serok Apo heye rohniya çavayê. Yanî tu tu dema ku tu serokekî wek Rêber Apo serokekî te be gerekî tu ji xwe bere azad be. Belê bi rastî jî guhdarên hêja yani hêjayî gotinê em vê tiştî jî bêjin bi taybet li Rojava û li senerserî Kurdistanê û li welat û derveyî welat jin him pêşeng e him jî hunermend e û him jî dayik e. Niha mamoste Birîvan hunermend e û rêvebiriya Hîlala Zêrîn ya Kantona Qamişlo ye. Li Kantona Qamişlo navendê we kar û xebatên we yê hunerî, mamostên we beşên ku wîn tê de niha zêdetir didin pêş kar û xebatê xwe dikin çi ne, çawa ne? Yanî niha li wê derê herî esas yên zarok em digirin dest. Bergo zarokî herî esasî ne li gel me. Yanî ji temenekî 7 salî, 8 salî, 9 salî û derkev yanî. Her kes dixwaze li wê derê tedî dibistanek di hundirê Hîlala Zêrîn de heye Kantona Qamişlo. Di wir de her mamosteyekî dibistanê jî heye. Gîtar heye, keman heye, saz heye, resim heye wênexêzî. Mamosteyên wan hene, zarok jî pir tên wir yanî ji 50 heta 60 zarokî jî tên wê derê xwe perwerde dikin. Helbetê demê dibistanê de em nikarin rojane yan jî heftiyê sê çar car bin. Em dikin rojên îna û sebta ji xwe em bi xwe wa kom dikin tînin Hîlala Zêrîn perwerdê xwe xelas dikin dibin perwerdê danên piştî nîvro dest pê dike eynî tişt dîsa dibin û tînin yanî wa zîvirên malbatê wa jî ber ku ya herî giring yanî ew wekî dibêjin ya zaroknî malbatê ê vê civakê em jî emanetî xwe yanî dibînin. Li wê derê her dibistanekî jî tedî dibistanê de ew rêvebiriyekî wê dibistanê jî heye. Yanî bi rengekî pir xweş xwe bi rêxistin kirine. Rêvebiriya wê dibistanê eyar dike filan mesela bêjin filan şagirt îro nikare bê elim dide agahî dide ji bo ew seyara ku dire jî tedî ne zîvire vala vala. Yên mamosteyên goneyên roja nikaribin ew kêm kêm derdikeve ji ber ku mamoste bi rastî pir xwe diwestînin. Yanî salek diqede dikare bêje yanî kesên şagirtên ku ji cem wa derdikevin pir jî baş dibin. Yanî bêjin derfetekî pir xweş hatiye dayîn. Rêxistinekî pir xweş li wê de tê kirin. Ji xwe helbet komek me nî stêra zêrîn jî ya jin heye li wê derê. Ew jî bi xwe yanî li amûrê xwe jî didin. Hemû amûr yanî tembûr, gîtar, bas gîtar, keman, cumbiş, dramis yanî ev li gişî jî didin û strana jî dibêjin. Yanî xwe bi xwe yanî. Bi rastî jî em serkeftinê ji we re dixwazin. Guhdarên hêja em hêdî hêdî berve dawiya bernameyê xwe diçin. Ew bi xwe ne hêdî hêdî bû, rastî jî em pê nehesiyan. Yanî ev kêliyên ku derbas bûn pir bi lez derbas bûn. Xwezî ku kêlî û saet û deqên me zêdetir ban me hê sohbetê xwe bi mamoste Birîvan re berdewam bikira. Mamoste Birîvan carek din tu bi xêr hatî bernameyê kêliyên hunerî wek dawiyê banga we helwestê we hestên we ji bo vê mehê ji bo cejna heştê Adarê û Newroz jî tê bi çi rengî ye wîn dixwazin ji bo gel çi bêjin? Ji xwe em jî dîsa dibêjin spas ji bo we ku me diriya dengê Radyo Dengê Gel de me dengê xwe gihand hemû kesên ku li me guhdar dikin jî silavê me taybet ji bo wan hene. Meha Adarê meha Kurda ye, meha şahiyên Kurda ye. Yanî rojên xemgînî jî di nav de hene ama ew rojê xemgînî jî şahiyên me wî tiştî wek dibêjin yanî dîsa kêfxweşiyekî dixe nav dilê milet de. Banga min ji bo hemû kesên yanî li hemû deverê jî ji xwe wê şahî û Newroz û Heştên Adaran bên pîrozkirin. Her kes got tevlî wê rojê bibe. Ew rojên menî taybet in. Rojên ku merov bi ne tenê bi bi derketina wê rojê tenê yanî tu bi cil û bergê xwe, tu bi rengê xwe, tu bi dengê xwe, tu bi hunera xwe tu di wê rojê de diyar dike. Tu ji her kesî re dibêje vaye ev ez im. Banga me ev heye yanî her kes tevlî bibe. Belê mamoste Birîvan carek din heştê Adarê cejnên buharê li te pîroz bê û ji bo hemû jinên Kurdistanê Taybet pîroz bê. Em hêvîdar in ku ev meh mehekî xweş bê û hemî şahiyên ku tê de werin çêkirin şahiyên azadiyê û serkeftinê û yê kêfxweşiyê bin. Belê em dixwazin niha stranekî zindî vê gavê em ji hunermend Birîvan Botan guhdar bikin. Wê mamoste Fawaz Ji bo te tembûrê lê bixînê û bi vê rengê em ê bernameyê xwe bi dawî bikin. Carek di em jî dibêjin spas ji bo hemû guhdarvana, spas ji bo hevalê me nî teknîkê Ela Hesen û ji xwe em spasiya mamoste Fewwa jî dikin bi vê strana zindî wê ji me re li amûrê bide. Em jî dibêjin hêviya her salên xweşî û kêfxweşiyê. Û em jî li vê derê bi strana zindî ya keça Kurd a Sergovendê em xatirê xwe ji we dixwazin. Keça Kurda ser govendê Were destê min gire rindê Dihejîne bê destmalê Alem dibînin govendê Keça Kurda ser govendê.